Koma Oçîr Tîtyan a Ukraynî. Li ser vê tanka têkşikandî a Rûsî li ser mûşeka Amerîkî corê Javelin da strana xwe dibêjin. Nîştecihên bajarokê Dimitrivîka ku nêzîkî paytexta Ukrayna Kîevê ye, bi vê şahiyê kêfxweş in û hatina li gel çend serbazên welatên xwe tahmekê ji muzîkê werbigirin. Di rastiyê de ev stran ne li ser şer in. Ev stran li ser serkeftinê, li ser ev mûşeka Javelin e ku alîkar bûye bo parastina me, ne ji bo êrîşkirina ser kesekî. Ev ne cara yekem e ku ev kom bi vî awayî piştgiriya artêşa xwe dike. Ji sala 2014 û vir de em di şer de ne. Wê demê jî em diçûn gel serbazan û me stran bi wan digotin. Niha rewşê hemû Ukrayna dorpêç kiriye. Berî destpêkirina şer li Ukraynayê nêzîka 41 milyon kesan dijî û ji wan nêzîkî 17% bi rûsî diaxivîn. Ji xeynî hunermendên bi rûsî diaxivîn, hunermendên din jî bi rûsî distriyan lê ev şeş meh in nivîsandin û gotina stranên bi rûsî li Ukraynayê gelekî kêm bûye. Hinek hunermend hene ku bi carekê ve guhertineke zêde di stranên wan de çêbûn. Niha mesele bûye mijareke ziman. Ew kesên ku bi rûsî stran digotin niha piraniya wan bi ukraynî stranan dinivîsin û distrên. Hunermendên Ukraynayê ne tenê bûn di piştgiriyê dana artêşa welatê xwe de. Gelek komên wek Pink Floydî yê Brîtanî, Sepulverê Norwecî jî piştgiriya xwe bo Ukraynayê pêşan dan. Herî dawî jî strana hunermendê Brîtanî Ed Sheeran li gel grûba Anti-Tile a Ukrayna bû ku di destpêka gulana îsal de çêkiribû.